Li Şamê hevrêzên şoreşê ragihandin ku hejmarek ji topên Katyoşa bi ser kampeke leşkerên rejîmê ya li taxa mezê 86 veketin. Herwisa hîn jê derê meydanî dane diyarkirin ku li navçeya Zablatanê jî mûşekek bi ser navenda heştê avdarê veket û di encamê de gelek ziyanên maddî li wan deveran çêbûn. Hevdem li Şamê li Taxaberzê Artêşa Islam û Lîwayê Yekemîn yên bi ser Artêşa Azad ve dane diyarkirin ku wan operasyonên xwe li dijî çeteyên rêxistina Daişê bi dawî kir. Herwisa Artêşa Islam da zanîn ku piştî ku şer di rojan li wan taxan berdewam kir. Herwisa Artêşa Islam da zanîn ku piştî ku şer di rojan li taxên Tişrîn û Qabûn berdewam kir, anha ew dever ji çeteyên Daişê hatin paqijkirin û di encama vê operasyonê de bêtirî 25 çeteyên Daişê hatin kuştin û efserekî wan ji aliyê Artêşa Azad ve hate dîlgirtin. Di heman demê de li navçeya Qelemon, hêzên rejîmê ji sê rêbendan yên li bajarokê Keferyabûs vekişiyan. Herwisa hîn çalekvanan dane zanîn ku ji ber ku di dema borî de gelek ziyanên maddî û canî gihane hêzên rejîmê, ew ji wan deveran vekişiyan. Lê aliyekî din li Rojhilatê navçeya Qelemon, pevçûnên tund di navbera artêşa rizgarkirina Şamê û leşkerên rejîmê de qewimîn, bê ku encamên wê werin naskirin. Li Bakurî gundewarê Helebê li bajarokên Nubul ve Zehra, Cebha al-Nusra ragihand ku hêzên wê xefkek ji leşkerên rejîmê ravedan û di encamê de sî leşkerên rejîmê hatin kuştin û gelek ji wan birîndar ketin. Ji aliyê xwe ve tevgera beyan a ku li başûrê Helebê kar dike, parçeyeke vîdeo weşand ku tê de tê xuyanîkirin ku hêzên rejîmê ji derdora gundê Şêx Mihemed vedikişin.